Temaşevanên birêz wekû di destpêkê de me amaje pê kiriye, me got mêvanekî me li ser rewşa Efrînê, dawîn rewşa Efrînê me dixwest em bigirin. Birêz Mistefa Xilo çalakvanê siyasî, hevkarê min dibêje niha amade ye. Ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Mistefa. Birêz Mistefa dema te baş be, spas ji bo amadebûna te. Di di dema niha de rewş li yan jî şer li Efrînê rawestiyaye yan hîn berdewam e? Êvar bi xêr bergê ji te re û ji mêvana re. Êvar baş. Şer wek hidne çêbûye, hidnak yanî ney marûf û ney muhedded yanî. Hur û quwetî Tirkiyê de ketine kefir cennê. Cebhel Şamî ji kefir cennê derket çû Ezazê. Şînî wan quwetik din de ketin mevlûxê Saîrûn. Ew jî helîfê Cebhel Şamiyê ne yanî. Weda anha wanî yanî. Yanî şer hatiye rawestandin. Haliyen wanî yanî ne sikiniyê şer û yanî hel nebû yanî hîn hel nebû yanî. Kefircenê niha di bin destê Cebhet Nusra de ye. Na Cebhet Nusra ji ew jî derketin bin destê Herket Saîrûn û bin destê Quwetê Tirkiyê. Debbabatê xwe û silahê giran hêro Tirkiyê derketî Kefircenê. Belê. Li ser çi rêkeftinekê ev şer dest pê kir û li ser çi hate rawestandin yan jî agirbestek hidnek çêbû? Bi Xwedê mamoste ev şero tê de esbabên pir hene yanî esbabên yani wek dibên zahirî û esbabên veşartî yanî. Ji esbabên veşartî me re dest pê bike. Esbabên veşartî pir esbabên hene yanî. Yek jî ji esbabên veşartî ew esbabên xêr mubaşera hiro ev gava destî ev şerab destî Tirkê çêbû ewelen û axîren. Î didiyan pir mamosten hene pir siyaset me hene meselen dibêjin ev hereka muamareke ser Efrîn û muamareke ser Kurda ez wanî ebeden nabînim. Ne Efrîn tenê mexsûd e û ne Efrîn tenê mustehdef e bi va herekê. Mustehdef e ji Efrîn heyanî Dêrîk. Hiro Tirkê hesiya ye. Çawa heta Dêrîk? Yanî bi Cebhet Nusra dixwazin piştî Efrînê êrîşî kîjan deveran bikin? Na ne ev gotinê min mamoste. Gotinê min hiro Tirkê hesiye bi muxetet التحالف الدولي مشروع المنطقة الآمنة هرو پر تشتا ما فدو گریدن ماموستا هاتنی ممثل الامريكي اینو رونشتینی وی به انا کسی رو پیدا رو بقصد رو و جبین دولت باجار جنیف 13 دولت اقلیمی چه بون تركيا حسيا انه خطر اكثر مشروعي وي هيا او خطراجي المنطقة الآمنة بمفهوم التحالف الدولي نوك أردوغان طرح كريم بمفهوم ملتي كرد مناطق كردية دارخينة واجتساس بك ونموذج التركي طرح بك أبدا نواني يعني. Îro helwêsta Amerîka yanî Amerîka jî helwêsta xwe da banga vekşana bilez ji Cebhet Nusra kir ku ji Efrînê û gundawarê wê gundên ku kontrol kirine. Amerîka wê çi bike? Wê helwêsta wê wê çi be? Ser erdê wê çi bike? Ez kêbete me ser va noqte yanî. Bes kerema xwe mamoste mamoste Mistefa. Bes wêneyê xwe rawestîne ji ber ku tu gelekî dilivînî. Bi kurtî bi kurtî tekîd bikim ji va gotinê re dîsa ez dibêjim ev gavê Tirkî çêbûye gavek îstîbaqî ye ضد المشروع التحالف الدولي. Ev yek î du esbabên mubaşir hene îstîfafatên daxilî نتيجة va teqarib Sûrî Tirkî çêbûye îstîfafatên daxilî hene hinek fesal hene نارozîne ew ne mutewafıqin ew ne yani her tiştekê re bi Tirkiyê re dibêjin erê. Hinek istiqlalî cem wan heye. Tirkiye dixwaze va yanî va cebhetê wek Şamiyê tefkîk bike û jî xelas bê û kesek pişê tune bê bibê na. Yani ev bi kurtî yanî kerem ke. Belê. Baş e dawîn pirsyar sînaryo wê çi bin? Piştî vekşana yan jî piştî destdanîna Cebhet Nusra ku rêxistineke terorîstî ye li ser lîsteya terorê ye li ser Efrînê û gundewarê wê sînaryo yên li pêş wê çi bin? Çarenivîsa Idlibê wê çi be? Efrîn, Ezaz, Cerablus, Serêkanî wê çi be? Çi sînaryo pêşbînîkirî hene? Mamoste dîsa dixwazim hinekî yanî ronekê çekim ser Cebhet Nusra. Yanî ma î mutearif î mefhûm xort dime xebatkar dime xwendevan dime yanî nêrînek birine Cebhet Nusra girêdayî bi qaîdê û bes. Yanî ya gewr ya reş li meselê dinirin. Ez dibînim hiro Cebhet Nusra ne ew cebhe ê me fikra ser birî girêdayî bi qaîdê ebeden. Hur û dewrekî dilîzê, dewrekî birexmetî. Hur û eleqatî xwe xizmetê nîzam dike yek, xizmet Rûsya dike di du, xizmete Îranê dike sê û eleqatê xwe xurt in bi Tirkê çar. Hur û Cebete Nusra va dewrî birexmetî dilîzê, eleqatê xwe bi tehalif diwerî re rind in û xurt in. Hur û xwe kirî bin alîkarî tehalifê diwerî. Muhammeya tefkîk. Tefkîk el munezemat el îrhabîye el muteterîfe wek Cund el Şam, wek Hurras el Dîn ew gî muhemma ji xwe re standî wana tefkîk dike û wana qeza dike ser wana. Ev gî ji bo nûva mefhûm mefhûm el îrhab ser xwe rake. Î didê ber vê çend rojan me gî 20 hiro Cebhet Nisra li Idlibê kenîsek vekirî. Yanî ev gî resaîl ji Xerbê re û ji Amerîka re û ji Tehalufê Duwelî re ino em ne ê îrhab in. ISISê, Cebhet Nusra hiro nemûzecikî diqedimînê ino em kanin emn û eman li Idlib çêbikin, em kanin tewhîd bikin muesesat el îdariyê wel emniyê, em kanin Heyet hikûmiyê çêbikin û fail û naşit qiyasen bi tecrubet el hikûmê el mueqetê li me yusemme bi el muharrer ji Efrîn de bikir heya Cerablus. Belê. Gelek spas. Gelek spas ji bo birêz Mistefa Xilo, çalakvanê siyasî tu li gel min bû. Gelek spas.